تما اوكو امورن باهر و اگر صدان صد افخال نبجی Li bajarê Amedê Partiya Sosyalîst Kurdistan PSK ji ber guhertina mankezogona nû ya Parlamentoya Tirkiye ji bo pergala serokatiyê daxuyanî da û got guherandina mankezogona nû û referanduma serokatiyê ji aliyê çareserkirina pirsgirêkên Kurdî tu xalan di navereka xwe de nahewîne. Ji ber wê yekê jî fikir dikin ku piştgirî nedin vê pergala serokatiyê û mankezogona nû. mesele naveroka wî ye gelo ev pergal di nava xwe da demokratîk bûnê û li ser vê esasî çareseriya pirsa Kurd dihewîne an na. Lêbelê ne wisa ye di vê paketa hikûmetê da tiştên ku standardên demokrasiyê bilind bikin mixabin tune ye. Bereva jî ev guhartinên ku hatine çêkirin di nav xwe da xeteriyên mezin dihewîne ku temamê hêza siyasî di destê kesekê da kom dike. Ev yek jî welat ber bi qeyran û aloziyên mezin ve diharikîne. Ev tenê nûmuneyekî ne ku Li gor siyasetmedaran feyda guhertina mankezogona nû ji bo gelê Kurd nake û pirsgirêkan çareser nake. Heger guherandina yasayan ji parlamentoya derbas bibe û referandum pêk were divê gelê Kurd dengê xwe nedin yan jî boykot bikin. Mankezogona pêşîn ewlî bêjin nav ji ber ku qandî niha jî li raya gerftê parvekirin ser tên xweşkirin li meclîsê tiştekî ji derheqa Kurdan ne ji bo îro ji bo pêşero ji tiştekî tunê xanê nake. heran wê da ji bo wê jî me biryar da ku Partiya Sosyalîst Kurdistan pêşniyarên xwe ji bo mankezogona nû bi 10 xalan diyar kir. Di nav van xalan da yek jî navê Kurdan di çarçoveya yasayî de hebûne û mafê wekêviyê Kurdan di nav welatiyên Tirkiyeyê de ye. Sevda Kaplan, NRT, Amed.